Ax hey hey delalê sîne. Serê xwe rake îro li min çi dem e. Te sin kehla qumriyê. Ax kiras fîstan qutkê ecem e. Me sê roj remezan girtiye ez ê fitreka sirê te me. Hey lê lê. Hey lê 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 wê. Ax hey hey delalê sîne. Çavên wekû çavê te nabên. Serdatî tu benîne. Ax berdan cotê şerabê. Ax hey hey keçikê dînê. De tu yê berê xwe min negerîne. Ez evdalê Xwedê ji dîndara te têr nabim hey lê lê hey lê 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 Ax hey hey delalê sîne. Sînem heyvan orîne Şewqê dabû ummetê Nuxte nuxte xal ketê Ax herçî sînem bidîtî Dê bêşik biçîte cinnetê Hey lê lê hey lê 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 Wey saeta te xweş te her bijî. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi hefteyeke nû, bi bernameyeke nû û bi mêvaneke nû û dengekî zîz dengê şaxê. Evîn Sindî mêvanê me ye. Evîna Sindî gelek tu bi xêr û xweşî hatî, te me neşîna, tu bû mêvanê dilê gelê xwe. Ez dixwazim bi devê Evîn Sindiyê Evîn Sindiyê nas bikim. Kerem kê. Belê ez benî ev dorê şeş salan ez dengbêjiyê profesyonelî dikim. Wek dîtir me nav herêma xwe de me bû işte me bû biçûkê xwe wextê me biçûkê xwe dilorandin me digotin veya em duyan duyan duyana malbatê de em dirûniştin me digotin. Belê ev e dorê şeş salan ez profesyonelî karê dengbêjiyê pêk tînim. Dengbê dengbêjî malbatek dengbêj da hatiye dinyayê ne wisa? Belê ez benî. Tu dikare behsa kê li te feyz kir tu behsa wê bike? Zêdetir pîrka min ser min feyz kir. Pîrka min tabî dengê wê nekete çi qeydan da veya ewan da nav ewê çûnî ne ama yanî bi rastî jî dengekî gelekî xweş serê bî ewê gele wê ser min çêbî yekê ji kê tabî Meyrem Xan Meyrem Xan ji kê em kedoyê aliyê çanda hunera hunera Kurdî da wê jî bi bi dilekî evînî ez aliyê xwe da dibêjim dilekî evînî bi bîr tînim bi rastî kedoyê gelek ser çanda Kurdî heye. Û min strana ya ewil min ezber jî kê kire, min strana Meyremxanê ezber kir ez benî. Kîjan stran bû? Dotmam. Dotmam. Vê çaxê em ê dotmam ji te guhdar bikin. Nabe? Dibe serserê min. Ka kerem kê. Belê ez benî. Ax were domam, were domam, were domam. Were domam tu yê kulîlka heme zoman. Domam dînê herçê derdê evînî dîtî. Ax de bila bo min o domama min eken çi gazinde o çiloman. Ax de domamê. Domamê bê ax zerê kubarê ez bi xulamê. Were domam, were domam ava şetê me şerbete wele domam ava şetê me şerbete pêla navê hev dikete ax. Belê ez ê niza çima evîn û kêd malê baban We delo keç û bûkê xelqê re edetê Lê lê ya min û dûmama min vê cizîra botan da bû Ye qebhetê domamê Domamê bê ax zerî kubarî bê wez bi xulamê. Were domam navê domama mi gul çine wele navê domama mi gul çine tava Heyvê derketê avê teczîra botan bi ser û bine. Wele wezê herim domama xwe mamê xwe bixwezim. Belê heke mamê min domama min e damin. Belê ez ê bême mama xwe dê tu qatilê serê min î. Ax de domamê, domamê, domamê. Ax zerî kubarî, ax wez bi xulamê. Wey saeta te xweş be her bijî. Dîsa em jî. Hezar gorî rehmê li gora wê dibarinin, gora wê bira bihişt be ku îro jinên mîna te re ew jî bû emsal, wê bû çirûskek ket nav çand û hunera kurdî. Gelo qas ku ez dizanim di malbatê de tenê pîrka te ne dengbêj e ne wisa? Malbatê de birê te heye, bavê te heye, tîkiliyê we bi hev re çawa in? Gelo bavê te Ke dide te an wek em bêjin bertekek li bi hemberî te heye ku tu stranên dengbêja dibêjî yan jî kar û barê hunerî de em bêjin li pêşiya te vedike yan pêşiya te digire. Rola wî çi ye? Ez benîn he carnan bi rastî keda bavê min ser min gelek e. Ji ber carnan ez zêdetir ya min ser payîzokan ez zêdetir hêla botan tu her wiha sal zanî hêla botan zêdetir ser payîzokan e tebî dengbêjî jî tê de heye dengbêjiya milê serhedê jî ama dema heta wêrê jî tê diguherite yanî çunke ew qirika wê cuda ye. Ji ber ku hûn sînorê Behdînî ne, ne wisa dikeve milê botan. Belê ez benî em zêdetir dikevine milê botan. Vê jar yanî wextê payîzokekî ez dibêjim ez ewlê pirs dikem ez dibême kanê yanî ewlê pirs bavê xwe dikem kanê ev payîzgoha wisa tê te gotin ew girtlax çawan ez ê çawan girtlaxa xwe wê ayê guherim veya hanê hanê ew nuyans hene. Ez ê çawan wê pê bînim ew bû me ew heq qubla îçkê bî tê dixwînî tavê jî te ez wesa serê dixebitim heta xwe yanî ez payîzika xwe sererast dike. Sererast dike keda wî ava be tu her bijî. Em dixwazin zêtir em dengê te gudar bikin îro. Em te bi zêdetir jî bi dengê te bi gudarvana bidin naskirin. Û tu dîsa stranek ji me re çi tûrê te qetiya ye ji me re bibêjî. Me behsê payîzûkan kir ez benî em payîzûkekê bixwînin. Ev payîzûka he li herema Botanê bi serhatiyekê hatiye tabî wext ser da derbas bûye. Tabî ser qewmînan miletê me gelekî gotiye veya hanê çanda me ser qewimandinan hatiye. Belê. Ez kanîkilê bibêjim wiha qasî kurtahî payîzûk. Hem me behsê payîzûkan kir, hem ji kê kurtahî ez kanî. Tu mînakek jê bidî. Mînakek. Heylê bê kanîkilê warê berkevî. Bûkê sê dengan gazî kire xesiyê de bila qeda bela kefte şûlê bêbextiyê. Em ê îro rabin nêriyan zengil kin beranan bêxne bi pêşiyê. Em ê biçine silava mîrê Hekariyê heylê Ax de nayê wê mîronayê begonayê. Cizîra Botanê dûr e, şaxa Hekariyan kûr e, Ertûşî pê nizanin. Ax miksa şewitê lê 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 wê wê Ax hewar û anda da mala bavê wê min kes nayê mîrê me ez benî. Heylê wê kanî kilê xweş zozanê yên. Serda deravê miyane binda deravê berxane de bila kul bikevte mala Mîrza Xayê di dêryane. Îro mala bavê me Evdala Xwedê kuştine Şaxlê Axa Silêmîr. Ne wele sê û gij û di beran in heylê lê lê wê wê Ne wele mala bavê me Evdala Xwedê kuştine Şaxlê Axa Silêmîr. Ax belê sê û gij û di beran in lê Hêax ax de nayê mîronayê begonayê Cizîra Botanê dûr e şaxa Hekariyan kûr e Ertûşî pê nizanin Ax miksa şewitê lê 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 wê wê Ax hewar û undad û gaziya mala bavê wê min kes nayê mîrê me ez benî. Wey tu her bijî deng û tu li dinyayê olan bide çi payîzokek xweş e tê de hûnandina reseniya ew çandê ku di nav jiyanê de çi qewimiye çawa çûne hatine çawa lê zêde kirine çawa jê bir kirine çawa jê qir kirine hemû tê de Wek neynikê tê ber çava. Ew jî tê wê wateyê ku bi devê dengbêja dîsa gelê me xwe bi devê dengbêjan wek neynikek tê de dibîne. Em bi em bêjin wê awazê me girê didin di nav wê dîrokê de dibin tînin. Niha Evîn ez te nêzîk te nas dikim. Tu dayika Du zarokê te hene yek keç yek xort û Xwedê emrê wan jî dirêj ser re bihêle. Û tu debara xwe çawa dikî kar û barê te çand û hunerê de an jî hevalê te yê ku em bêjin koma ku tu pê re dixebite. Yanî jiyan beriya şeş sala pêş de çawa bû şeş sala şûnda li jiyana te çi zêde bû gelo? Ez dixwazim wê Jiyana me tandekê fêr bim. Belê ez benî. Jiyana me ya aliyê aboriyê de min roj yani ew tiştek diye hanê dibêjin ya bê pêşiya sahnê heye ser dîkê heye bê pişt dîkê heye. Belê. Ew tiştek cede ya pişt dîkê bila ew mîta pişt dîkê lê ya ser dîkê Bi rastî ez piştî kent me nav çandê de nav hunerê hunera kurdî de tabî ber pêşiya hengav de jikî bi rastî ez malbatekê ho hanê çawa dibêjin siyaset nav karê siyasetê de bin belê em nav em Stenbol de piçkekê ew asîmîlasyon ser me hebî. Her mirov çawa mirov ezmanê xwe mirov çi biket bila ew bî. Tu çi kar bike dema te midehekê nekir ew tê te bîrkirin. Rast. Me yanî kurdî erê me here were roj baş eve kurdî nîne eve tiştek diye yanî. Me eve tenê te xaftin. Belê piştî ez ketime nav çandê de yanî ez bingeha dîroka xwe yanî berî her tiştekî min bingeha dîroka xwe kanê îşte kîj wextê çi qewimiye û veya kurdî kurdiya min pêş ket. Ev tiştê hesa ser min gel ew kir ji ber tabî em mesela ez malbatekî aliyê kurdayetiyê de milliyetçî yanî dibêjine wê çi milliyetçî ye. Em kurdewar in. Kurdewarî bîn yanî em gelek jikê kurdewarî bîn ama em Stenbolê em asîmîle bibîn. Ê vîca piştî ez ketime nav karê hunerê de yanî ew kurd kurdayetiya me ya ya resen jî derket holê derket holê tabî. Yanî kurê me peyvey kurdî nedizanîn he dikev carinan dikevte pê me an dibêjte me dayê ev tê te çi manê eve tê te çi manê ev peyva he tê te çi manê. Baş e. Yaw her û hesta mesela destar destar bîra min jî çûbî min gotê wiha hesta gotê dayê gotê tiştek dî navê ne heye. Ne ku ew wiha saye paşê ez jî yanî ew wê ser min çêbî erabîm. Me lêkolîn kir kanê destar çi tişt e yanî. Belê. Yanî ev e mînakê biçûk e ama tebî dev min gelek e. Ya ez li gel min çawa ye tu zanî gel min wexta ku tu strana dengbêjiyê dibêje bi devê dengbêjan ez pir zêdetir bala xwe guhê xwe dim dengbêja ji ber ku ez Kîjan muzîkjenî guhdar dikim? Ez bala xwe bidim muzîkjenê em bên cîhanî jî dema heta dengbêjekî guhdar nekim dilê min têr nabe. Ji ber ku mesela ev mînaka ku tu behs dikî ew mînak jî çi mînak e? Ew mînak jî tê wê wateyekî nasnameya welatekî bi devê bi keda jinê Dewrî demek din dike mîna çanda dengbêjiyê ye û dema ku dayik rola xwe nelîze ew asîmîlasyona li ser ziman her diçe kûr dibe û ziman tê bîrkirin. Ev jî mînaka wê nîşaneya wê ye. Em gelek te re disa spasî dikin ku te qe xwe paş de navit. Em bêjin bi kêmasiyê xwe va te hewl da ku tu di vê nav çanda kurdî de tu jî xwe bike çirûskek. Qe nebe qas misqalekî ji lem çanda xwe tiştekî zêde bikin. Ji bo me ji bo me rûmeta herî mezin, bihayê herî mezin ew e. Em dîsa stranekê ji te gudar kin. Evdal dinê rojka gundê Hey li me derketî ser vê şaxê lê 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 wê lê lê Hey li diherkin çem û robar Xemla xwe dane vê qonaxê lê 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 wê lê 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 Ax de ez ê hinga bidim terka çav û biriyê belek bejna zirav Wextê ser min bixwînin her sê ciziyê vê emayê ne wele teba Hey hey jaro dilo Belê ez ê çendî pîr dibim Ax belê dilê min yê rezîl qet pîr nabît Evdal dinê rojka gundê Hey li me derketî ser Mêrdînê lê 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 Hey li şewqê şemalê daye me ta pêxember Ax mela setkinê ser rewzê ye lê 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 Wê lê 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 Ax deya sala îsal hate serê min û bejneka zirav nehate serê mem û zînê ne wela gurê çiya lê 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 Wê lê lê Hey hey jaro dilo belê ez ê çendî pîr dibim ax belê Qêma min ji emrê min nayê. Vê saetê te xweş. Stranek gelekî tê de hestên şikestî û hestên dîsa negihîne evîndarî di wê derê de dîsa xwe gelekî Çawa bêjim bi destê civatê dîsa du dil negihîştine hev. Belê ez fenî. Erê. Niha wexta. Hêdî hêdî em bi ber bi dawiya bernameyê tên. Yanî dibê tu nêrînê xwe di çand û hunerê yan ser çanda dengbêjiyê, ser bîrdankê. Em bêjin ji bo nifşê nû yan jî ji bo jinên ku bixwazin çanda dengbêjiyê vê çandê wek em bêjin wek mîrate ji xwe re wek bigirin ew jî bibin para zivanê çand û hunerê de ya em bêjin milê dengbêjiyê. Gelo tu çi ew pêşniyarî dikarî bikê, gotinê te nêrînê te çi ne? Yanî min serê de ji kê got ne carnan ez carnan dibêjim bi rastî ez nikarim stranê rîtmîk ezber bikim. Carnan milet dibêje ka bû çi mesela nikare stranê rîtmîk veya hanê û hesabê ne ew diçin. Yanî ez wextê çêrokek tê de hebîte ez dişêm ezber kem. Ez zanim ez dîroka veya ez bizanim kanê yanî ser çi çêbiye çi qewimandinê çêbiye ez wesa tişim ezber dikim. Erê. Ez zû ezber dikim. Ama stranê ez ew bingeha wê nezanim ez nizanim ezber kem. Vê jar tabî ev jenerasyon min dibêjine wê çi dibêjin nizanim. Ya pê me da bête belkî ewa dengbêjiyê yanî gorê nêrîna min wesa tê. Kes serê xebatê nake ji ber ku jiyana nava jiyana xwe tê de jiyana aborî piçkekî bandor dike li ser. Bandor dike li ser. Yanî eger heke zêde jî xwe tê de nebînin bila piçkekê hevalên me yê jin serê kar bikin. Ji ber ku bo wekî min serê de jikê got biçûkê di me em dibêjinê devera me dibêjine biçûkan yanî bêne zaran û gedeyan dibêjinê biçûk. Zarokan dibên biçûk. Biçûkê di me heta ke ez neketime nav karê hunerê ewan jikê xwe hîmê veya dengbêjiyê ewan jikê hanê piçkekî daha stranê populîzm û hev stranê ew guhdar dikirin. Piştî ez ketime nav ew ser wan jî bandor çêbû bi rastî zêdetir kurê min carinan hesa guh dete Şakiro veya Mehme Arif ev stranê hesa gele jî jê hejê diket û guhdarî jî diket. Yanî ku çanda me hunera me pêş bikevîte û dîroka me heta îro devê dengbêjan hatiye bila ez dixwazim yanî Jinek jin mala xwe de jikî bin bila dengbêjiya xwe bikin. Yanî dê elbet rojekê biçûkê wan dê rojekê bêjinê ev e çanda me ne dê lê xwedî derkevin. Dîsa ev wate derket holê divê di çand û hunerê de jî dîsa ya çêker dayîk e û keda dayîkê zêdetir li ser pêşiyê di mala xwe de tu vî tiştî Ne derûnişkandin tu nikare di civatê de jî em bêjin rolek bilîzî. Tu gotinê xwe yê dawî tiştek di hebe tu lê zêde bike. Tu hebe em hêdî hêdî ber bi dayiyê tên. Tiştek dê wesa zêde nîne barim. Xatir bixwazim. Dema xatiran e ez xatira xwe dixwazim û yê yê heta yê dûrê sih deqeye ve nîv saet e me mêze dikin veya seyir çi dibêjin seyir dikin. Spasdar im bi wan û bo te jî ku ez te ez kirime îro mêvana xwe. Ez spas dikim ku te me neşkêna, te kedek da, te heta vira hat. Ez jî gelek spas dikim. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi dengekî aliyê Wanê şax şaxa Wanê bi dengê Evîn Sindiyê me dilê xwe aş kir. Hetanî hefteya pêşiya me bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Wey destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin odêyo. Milê xwe bide milê min tu kerem ke em biçin odêyo. Destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin odêyo. Milê xwe bide milê min tu kerem ke em biçin odêyo. Zêrda ketim ber zêrî yo tu kerem ke. Em biçin odêyo Zêr da ketim ber zêrî yo tu kerem ke em biçin odêyo. Zêr da ket zer zêrê yo tu kerem ke em biçin odêyo. Zêr da ket ser zêrê yo tu kerem ke em biçin odêyo. Radimo simit ew zerî tu kerem ke em biçin odêyo. Radimo simit ew zerî tu kerem ke em biçin odêyo. Radimo simit zerî tu kerem ke em biçin odêyo. Radimo simit zerî tu kerem ke em biçin odêyo. Destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin oliyê. Destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin oliyê. Destê xwe bide û destê min tu kerem ke em biçin oliyê. Milê xwe bide û milê min tu kerem ke em biçin oliyê. Zêr da ketim ber morî yê tu kerem ke em biçin oliyê. Zêr da ketim ber morî yê tu kerem ke em biçin oliyê. Zêr da ket ser oliyê tu kerem ke em biçin oliyê. Zêr da ket ser morî yê tu kerem ke em biçin oliyê. Radmo simit ew horî yê tu kerem ke em biçin oliyê. Radmo simit ew horî yê tu kerem ke em biçin oliyê. Radmo simit ew horî yê tu kerem ke em biçin oliyê. Radmo simit ew horî yê tu kerem ke em biçin.